Silav rêz guhdarên hêja û rêzdar ez Ejar Hekîm im li Radyo Zer Kirmancî baweyekê zindî di xizmeta wê hêja û xweşçivî dayne ji bo pêşkêşkirina bernameyeke nû. Guhdarên hêja û rêzdar li rojeke weke îro çardeyî meha 12 sala 1914 Şêxê mezin Şêx Ebdulselamê Barzanî hate lidarvekirin. Îro salroja lidarvekirina Şêx Ebdulselamê Barzanî ye wek rêberekî mezin yê neteweyî ya Kurd li Başûrê Kurdistanê tê naskirin. Guhdarên hêja û rêzdar digel wê hêja û xweşçivî li Radyo Zer Kirmancî berdewamên ji bo behskirin ji jiyan û serpêhatî û xebata Şêxê mezin Şêx Ebdulselamê Barzanî. Şêx Ebdulselamê Barzanî kurê Şêx Mihemedê kurê Şêx Ebdulselamê yekem yê Barzan e ku birayê mezin yê Mela Mistefayê Barzanî ye û li derdora sala 1887an li gundê Barzan ji dayik bûye. Di jiyê şeş saliyê de bingehên ola Îslam û fiqha irfanî tesewuf xwendiye û herwiha li Piştî koçbarbûna Şêx Mihemedê bavê wî li sala 1903an de bûye şêxê rabera rêbaza Neqişbendî li tekeya Barzan û û devera Barzan. Ji Barzan defên zahidan coş û xurûşa mirîdan. Şêx Ebdulselam ku kesayetiyekê ji bîr nekiriye, ji ber vê çendê her zû kete daxwazkirina çaksaziya civakî û aborî û nîştîmaniyê de û dixwest zevî û zar bi ser cotkaran de bêt parvekirin û peywendiyeka civakiya mukum bi tevahî were rêkxistin û hevdem mizgeft li hemû gundan bête avakirin heya ku bibe malbenda olî û herwiha civakî û ders û zanist û fêrbûn tê de bête xwendin. Ew peyrewê pêxemberan. Bi vî awayî Şêx Ebdulselam. Li wî jiyê ku li gencatiya xwe de hest bi nîştîmanperweriyê kir û bîr û hizir li wê çendê kir ku paşeroja miletê Kurd ya rûnabe û herwiha peywendiyeke bihêz ligel serok hozên Kurdan girêda. Nek her hozên din bo ladana zulm û zordariyê jî li ser Kurd û rizgarkirina wan ji bin destê sitem û çewsandina Osmaniyan. Ji ber wê çendê ew kete geryanê û di riyan de rêyên cuda bikaranîn ji bo azadiya neteweyî bo vê mebestê jî dest kir bi serdana serokoz û şêxên rêbaza Qadirî û Neqişbendî ji aliyekê û peywendîkirinê bi saziyên Kurdî wek Komeleya Tealî û Tereqiya Kurd û herwiha Komeleya Hîvî, Komeleya Serxwebûna Kurdan. Hevdem, peywendî jî bi Şêx Mehmûdê Hefîd û Şêx Ebdulqadirê Nehrî û Simkoyê Şikak vekir û hişyariya siyasî ji cem wî roj bi roj zêde dibû. Rêxiz civak jîngeh parast li her gundî çêkir civak ol û mezheb bê cudahî terazî kir doza welat. Li meha bihara sala 1970 de Şêx Ebdulselamê Barzan çûr serdana Şêx Nûrî Mihemed Birîfkanî yê Şêxê Rabera Tekeya Qadirî li devera Behdînan û li wê derê jî li gel serokhozên Kurd û herwiha mamosteyên olî kombûnek li dar xist û daxwaz kir ku bi Telegrafekê ji bo Sultan Ebdulhemîd yê Osmanî ji bo Îstanbulê bişîne ku çar daxwazname tê de hatibûn behskirin. Ya yekem, zimanê kurdî li navçeyên kurdî bi zimanê resmî bête naskirin. Û ya duyem jî xwendin li xwendingehan bi zimanê kurdî be. Sêyem jî qaymeqaym û rêveberên nahiye û karmend û karbidest li Kurdan bêne danan. Çarem, bac wek xwe bimînin bi mercekê li ça li avakirina rî û piran û her wiha avakirina xwendingehan li navçeyên Kurdî bête xerckirin. Bingehên ku serweriyê danan Bingehên ku serweriyê danan Ji bûna pênasa Kurdan Daxwaznamek daye Sultan. Sedîq Demelocî nivîserê pirtûka Emareta Behdînan dibêje ku wêneyê wê telegrafê ji bo Şêx Ebdulqadirê Nehrî û Emîn Aliyê Bedirxan û Ferîq Şerîf Paşa hatiye şandin û li wê kombûnê de ya giştî hemû amadebûyan sûnda pîroziyê xwarine ku ev daxwaze wê bête parastin û dest jê ber nedin. Li demekî de ku Sultanê Osmanî ew birûskeh yan jî telegraf pê gehişt û yek car bestibû û ev ya ku hatiye derêxistin jî li fermana mîr û daxwaziya wan da cuda bûye. Ji ber vê çendê car dest bi ragihandina şer kir li sala 1970 de yanî 1907 û hêzeke mezin ya serbazî şande ser herêma Barzan û tu carê jî dest bi tevaya wan navçeyan da girtin û herwiha mal şewitandin û xelk jî derbeder kir. Bilind bû dengê dehûlê Rûn kefte kar û pêkûlê. Şêx Ebdulselamê Barzanî Nemir bû dema du mehan bergirî kir heta ku şêx neçar bû ji bo maweyê salekê li navçeya xwe dûr bikeve û biçe nav. Navçeya Marşemûn bimîne û herwiha rêzeke zor ji wê hate girtin. Serkirdeyê Supaya Osmanî Barzan û devera wê şewitand û herwiha hemû navçe talan kirin û jin û zarok jî bi dil girtin û di vê bûyerê de jî Mela Mistefa yê Barzanî yê bira biçûkê Şêx Ebdulselamî mezin ku Temenê wî li derdora sê heta çar salan de bû, li gel dayika wî bi dîl hatin girtin û ketin nav hepisxaneyên Mûsilê de. Lê Şêx Ebdulselam gelek ji cem tîriyên xwe de li navçeyên Kurdistaniyên din de gelek birêz bû. Ji ber vê çendê li sala 1980 de vegeriya Barzan û herwiha Komeke mezin ya zelaman ji dor derdora xwe kom kir û ku berê xwe dan pişt çiyayê Şirînê. Û wî demî jî hêrişeke tund ya ji nişkê ve bû ser wan hate kirin û li encam da Hikûmeta Osmanî serkeftin bi dest xist û daxwaza gotûbêja aştiyê hate kirin û li pey wê rêkewtina ku hat bû kirin pêwîst bû ku qerebûya ziyan pêketiyan bête kirin û herwiha bi tevahî bizaf hate jinavbirin. Piştî wê aştiya ku di navbera Şêx Ebdulselamê Barzanî û her wiha Sultanê Osmaniyan hate kirin, Lê ev aştî û aramî heta dawiyê ne neçû. Ji ber wê çendê dema ku Silêman Nezîf yê Diyarbekirî li sala 1913 de bûye waliyê wîlayeta Mûsil, spayeke mezin şande ser devera Barzan û bi girtina Şêx Ebdulselamê Barzanî û her wiha Wî jî ku zanî hêzên wan loriyê jimare ve biçûk e û her wiha çek û tifaqê wan kêm in, vekişiya û berê xwe da Kurdistana Îranê û bû mîvanê mêvanê Seyid Tahayê Nehrî li gundê Rajanê ya nêzî bajarê Wirmê. Sultanê Osmanî ji bo girtina Şêx Ebdulselam xelateke mezin terxan kir û her wiha garantî kir ji bo vê çendê ku her kesek bi zindîtî Şêxê Nemir destgîr bike wê xelata xwe werbigire. Li vî demî de cihê xwe gorî û çû cem Simkoyê Şikak û her du bi hev re çûn Tiflîsê ya paytexta Georgia û digel şandiyê Qeysera Rûs hevdîtin pêk anîn. Wê jî soza piştgîrîkirinê da Kurdan ji bo rizgarkirina wan ji destê zordariya Tirkên Osmanî. Li dema vegera Şêx Ebdulselam û pêşmergeyên wî ji bo gundê Gengeçîn ku tê de derbas bûn, Sofî Ebdulayê mezin yê gund daxwaz jê kir ku mêvanê wî be. Ew jî bi gotina wî daxwaznameya wî qebûl kir û li wir ma. Lê ew Sofî Ebdula bi zelamekê çepel hat naskirin û di dîroka Kurd û Kurdistanê de jî gelek rûreş maye. Şêx Ebdulselam û her sê pêşmergeyên yaweriyên wê girtin û dan destê Supaya Osmanî û pareyê xiyanet xiyaneta xwe wergirtin. Şêx Ebdulselam bi dest girêdayî ve ji bo girtîgeha Mûsilê û piştre piştî dadgehkirina wî Sultanê Sultan Nezîf biryar da ku bête lidarvekirin. Li roja çardeyê duwazdehî sala 1914 yanî li rojeke weke îro guhdarên hêja û rêzdar ev hukm hat cîbicîkirin û Şêxê Mezin jî şehîd ket. Hatê Zeynê bilind geş bû ya tê Sofî û zahid û mirîdan Xûlin dîwane û egîdan Li serî bazê û şîrînî Tomar kir mestên dastan Tomar kir mestên dastan. Xwedê nasî şahî û viyan bi azadî pêk vejiyan. Bi şehîdkirina Şêx Ebdulselamê Barzanî miletê Kurd pêşewa û rêberekê mezin ya rêya rizgarîxwaziya Kurdistanê ji dest çû. Şêx Ehmedê Barzaniyê birayê wî ku wê demê di jî 18 saliyê de bû, bûye cênişînê Şêx Ebdulselamê Barzanî û ew jî bi heman rêbaza şoreşgeriya xwe dest bi xebata Kurdatiye kir. Wêran wêran dunya wêran Desthilata Alî Osman. Guhdarên hêja û rêzdar xebata Şêx Ebdulselamê Barzanî hêj didome û sala derbasbûyî Serok Mesûd Barzanî li yek ji civînên devera Barzan ew çend bi amadebûyan ragihand ku ew kesê bo cara yekem behs ji serxwebûn, serbixweyî yan jî dewleta Kurdistanê kiribû Şêx Ebdulselamê Barzanî bû. Serok Barzanî behs ji wê çendê dike ku dema ku Şêx li devera Barzan dimîne rojnamevanek ji Lendenê tê xizmeta Şêxê Mezin. Tê temaşe dike Şêx Ebdulselam ne li devera Barzan e li bi wê rojnamevanî dihête ragihandin ku Şêx Ebdulselam çûye Tiflîsê û li dema vegera wî jî rojnamevan û Şêx Ebdulselam hevdu dibînin. Şêx Ebdulselam daxwaz ji wî rojnamevanî dike ku hevdîtinekê digel Mar Şemûn serokê wê welatê wê demê yê Brîtanyê yan jî yê Londonê çêbike da ku mafên rewayên Kurdistanê bête garantîkirin. Rojnamevan bi Şêxê Mezin Şêxê Nemir dibê radigehîne ku dîtin ev daxwazî gelekê giran e lê ew ê hewl bide ku daxwaznameya Şêxê Mezin bigehîne desthilatdarên Brîtaniyan. Yanî niha jî ku behs ji dewlet û her wiha serxwebûnê tê kirin li ser heman sîstem û heman daxwazî û heman bîroka û aîdeolojiyê ye ku Şêx Ebdulselamê Barzanî ji bo Kurdistanê daxwaz kiriye. Ax li Mûsilê şehîd kirin. Çend mirîd û şêxê Kurd. Li Mûsilê. Li dawiyê jî guhdarên hêja û rêzdar Pêşewa û rêberên Kurdistanê gelek in û her kesekê ji cem xwe daxwaza maf û erk û daxwazên xwe kiriye. Li Şêx Ebdulselamê Barzanî heya Şêx Mehmûdê Hefîd. Herwiha Simkoyê Şikak, Şêx Ubeydullahê Nehrî, herwiha Mela Mistefayê Barzanî, Qazî Mihemed bi tevahî daxwaza mafên rewayên Kurdistanê kiriye. Û li dawî helwêstên serkirdên siyasên Kurdistanê jî ew bûye ku Serok Barzanî biryara encamdana referandomê digel civata referandomê da û herwiha referandom jî bi amanceke baş encameke baş bi dest xist. Li aliyê din jî her duhî mezintirîn helwesta serkirdên siyasî li Bakurê Kurdistanê çêbû dema ku Osman Baydemir ji serokê parlamena Tirkiyê re dibêje ku Kurdistan di dilê min de ye. Ev gotin û ev kiryar û ev xebata ku hey encamê yan derencam û encamên wan xebat û têkoşana ye ku serkirdên siyasiyên şorişgêrên wî demî rêberetiya gelê Kurdistanê de kirine. Û herwiha wek tê gotin ku Birêz Osman Baydemir ew çend jî ragihand bû ku eger ez bêm kuştin û bêm girtin lê navê Kurd û Kurdistanê wê her bi zindî bimîne. Cardin Salroja li darvekirina Şêx Ebdulselamê Barzanî ku li sala 1887 ji dayik bû sala 1914 hat li darvekirin li rojeka wekîro em bi bîr tînin û her wiha hêviya sersaxiyê her wiha serkeftina gelê Kurdistanê de dixwazin. Spas ji bo guhdarkirina we spas ji bo hevkara me Tanya Sofî li ser alavên dengî şad û serfiraz bin.